Dem baş şagirtno, hûn çawa ne? Ez hêvî me hûn hemû baş bin. Em ê îro em ê waneyek nû bibin, ji xwe waneya me nî ya duyem e ji beşa sêyem. Wana me jî bi navê pîvana sengê ye. Ji xwe heger bê bîra we waneya me nî yekem ji beşa sêyem me me pîvana dirêjahiyê me biribû, lê îro pîvana ya sengê ye. Alava pîvana sengê he ev e. Dema ku ez werim senga tiştekî ez bixwazim pîvan bikim, di riya va her dikare ez dikarim senga wê ez nas bikim. Li vê dê ka em mînak em meyzên ji xwe re dest pê kin. Mena bingehîn a pîvana sengê kîlo gram e. Kîlogram e. Lê sembola wêna çi ye? Sembola wêna tîpa G, K, G ye. Ev sembola wêna ye û ev mena wênî ya bingehî ji xwe kîlogram e. Mînak li vê dê ji xwe zebeş li vir danîne û li vir ji bo ku em wezna wêna nas bikin meyzê va ji xwe li vî rexê hanê. Weke hesin e û em ê ji bo ku em senga zebeşê nas bikin 3 kîlogram e. Senga ya zebeşê çend e? 3 kîlogram e. Em werin li vê derê li vir ji xwe hin sêv li cem me hene. Senga wênakê va li vir nivîsandine 1 kîlogram e. Senga van sêvan 1 kîlo gram e. Eva hat dibê senga dilsozê dibê çend e? Meyze ji xwe li vir ev ev jî weke ew jî alava ya sengê ye ya pîvanê ye. Ev ji bo ku yek wezna yanî em bêjin senga xwe nas bike, wezna xwe nas bike em dikarin diriya vê re. Ji xwe ew jî senga wê Sih kîlo gram e. Ev alavên yê pîvana sengê ji xwe ji xwe me dest pê guma got me got ev alav her du alavên wêna ne em dema ku ez bixwazim senga tiştekî ez nas bikim em diriya va her dikare em mêwe bin ya meselen sebze be çi be em diriya vana gere em senga wê em nas dikin. Û ji xwe senga ya mirovan jî hava ye, weke hûn dibînin em diriya vê re em sengê nas dikin. Ji xwe waneya me tenê ev bû, niha me hîndarî bi hev re çareser bikin. Ka hûn jî hîndarî li ser rûpela 54an vekin wê pirsê xwe bi hev re çareser bikin. Pirsa yekê dibê em bersiva rast hilbijêrin. Seng bi metre yan jî kîlogram tê pîvan, ji xwe ya seng bi çi tê pîvan? Bi kîlogramê. Ev ya rast e. Hûn ê li vê derê jî binivîsin bi kîlogramê, bi kîlogram tê pîvan. Ya dî singa pirteqalan meyzê hevan e. Li vir hin pirteqal li vir nîvis danîne û evaya jî sing ser danîne. Ji bo ku em zanibin li vir danîne yek kîlogram û du kîlogram. Yek û du dibine çend? Dibine sê. Wezna senga wêna sê kîlogram e yan 5 metre ye. Ji xwe seng bi kîlogram tê pîvan û wezna wêna senga wêna kê sê kîlogram e. Pirsa duyem em van pîvanan ber bi pêş ve rêz bikin. Ji xwe ber bi pêş ve kîjan hejmara ya biçûk be em ê ji wê dest pê bikin. 5 kîlogram heye, 10 kîlogram, 1 kîlogram, 25 kîlogram. Ya herî biçûk kîjan ji wan ye? 1 kîlogram. Piştre 5 biçûk e yan 10 yan 25 ji xwe 5 kîlogram biçûk e. Piştre 10 biçûk e yan 25 biçûk e? 10 kîlogram. Piştre 25 kîlogram. Û ji xwe pirsa sî ya hûn çareser bikin ji ber ku dibêje ew pîvanê ku nivîsandine divê ber bi paş ve hûn ê wêna çareser bikin. Pirsa çara, Senga roj da 35 kîlogram e. û senga birayê wê 43 kîlogram e. Senga Rojda çiqasî ji ya birayê wê kêmtir e? Ji bo ku em zanibê em encamê derxin bê ya Rojda çiqasî ji ya birayê wê kêmtir e divê em derxistinê bi kar bînin. 43 derxistin sihû 5. Ji xwe ev yekanî ye û ev jî dehanî ye. Me destpêkê ji yekanî ji vir dest pê bikin. Sê sê derxistin 5. Ji xwe sê biçûk e. Em nikarin em ê yekê ji cem dehanî bin. Çar me yek jê bir dimîne Sê, ew yeka me cem de hanî bir em ê bidine siya. Meydeyna rix wê bû 13. Niha 13 derxistin 5. 13 derxistin 5 sê li cem e û deh vane. Sê, çar, pênc. Ez ê va her duwa bigirim, dimîne çend li cem me? Yek, du, sê, çar, pênc, şeş, heft, heşt. Heşt. Niha sê derxistin sê. Sê em ê siya jê rajnê de. Yek, du, sê. Dibîne çend li cem me? Sifir. Ji xwe evayakê em îşê xwe jê nayînin, encam çiqas derdikeve ji xwe we sengaya roj de bi heşt kîlogram ji ya birayê wê kêmtir e. Bi heşt kîlogram ji ya birayê wê kêmtir e. Pirsa pênca hûn ê jî çareser bikin ji xwe pirsê ku me çareser nekirin hûn li malê ji xwe çareser bikin û li vir waneya me bi dawî dibe heta waneyek nû bimînin di nava xêr û xweşiyê de.